Birêz Christian Brakel bipirsim. Berpirsê Weqfa Heinrich Böll li Tirkiyê niha mêvanê min e ji bajarê Stenbolê. Dem baş birêz. Ez ê belê ez ê dîsa balê bikişînim ser wê yekê ku ev pêwendiya yekemîn bû di navbera îdareya îdareya Biden û Tirkiyê de îro çêbû. Îbrahîm Kalin û Sullivan bi riya telefonê axifîne, yek saetê axifîne. Gelo bi dîtina te wê pêwendiyên her du welatan têkevin riyeke çawa? Wê aloztir bibin yan ber bi başiyê ve biçin? Bi bawera min peywendî navbera her du welatan de dê wek xwe mîne û îdara Biden dê berdewam be li siyasetên berên Amerîka divêt çunke em zanîn ku îdara Biden divêt hin peywendiyên xwe yên digel Tirkiya baş bike lê hindek asteng hene di rêyê wê çendê de çunke Enqere bi rastî amadiya xwe gelek nîşan nedaye ku gorankariya di siyaseta xwe de bike. Bo nimûne wergirtina sîstemê S-400 bergiriyê Rûsiyê heya niha Enqere dibêjîtin amade bo guftûgokirinê li ser lê amade niye sazişê biketin û me hindek pirsên din hene ku gelek giring in bo Enqerê weko ku yekê ji wan Piştgiriya Amerîka bo YPG û ku Amerîka nikare dest lê hilbigire. Hûn bawer dikin di van her du babetan de guhertinek çêbibe? Meselen wek nimûne Tirkiye dev ji bikaranîna S 400an berde, Amerîka jî bibêje li beramberî vê ez ê piştgiriya ji bo YPG kêmtir bikim. Dibe ku tiştekî wiha rû bide? Bi bawera min reng ev tişt rû nede û gorankariyên mezin çê nebin. Bo dirustkirina hevsengiyê di navbera peywendiya de Amerîka divêtin piştgiriya YPGê bike di heman ka de piştgiriya Tirkiya jî ji dest nedetin lê gorankariyên mezin çê nabin. Û reng îdara Biden hindek hewlên din bide gel Enqereyê û hindek guşara bixe ser Enqereyê li ber ew karûbarên nêvxoyê Tirkiyeyê û hewl bide hin layênê siyaseta derve jî guşarê bixe ser Enqerê û ev jî renge peywendî bi siyaseta Tirkiye ve hebît li derve wekû Sûriyeyê û navçeyên din û renge îdareya Biden guftugoyan li ser rewşa navxwe Tirkiye jî digel Enqerê biketin ber wê çendê evan tişta wesa diyar dikin ku gorankarîn mezin çêne. Belê birêz Brakl Tirkiye pişta xwe bi rastî gelekî bi endamtiya NATO ve girê dide yanî dibêje ez endameke NATOyê me girîngiyeke Tirkiyeyê ya stratejîk û jeopolîtîk jî li wê deverê heye kes nikare Vê yekê piştguh bike. Yanî di wê baweriyê de ye Emerîka nikare wê piştguh bike, lê weke we got pirsa S 400an heye, projeya F 35an ji bo Emerîkayê girîng in. Di di çareserkirina van her du pirsan de gelo Emerîka wê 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 çareyeke çawa bibîne? Bi taybetî mesela S 400. Pirsa te negihiştim. Eger hevkarên min dubare bikin di tercumê de. Min haş pirsyara te nebû eger bikarî dubare bikî. Min got Tirkiye pişta xwe gelekî bi endamtiya NATOyê qayim dike bi heman rengî girîngiya ciyê wê di aliyê jeopolîtîk û stratejîk de jî dibêje Amerîka nikare min piştguh bike lê te behsa pirsa S 400an kir. Projeya F 35 jî heye ji bo Amerîka gelekî girîng in. Wê çawa ev pirsgirêk çareser bibin? Eger ez bi dirsî pirsa te geheş bim çunke peywendiya înternetê pîçkê lawaz e. Belê. Bo her du welat bo her du ew xalên hatine baskirin eger hene bo sîstemê bergiriya S-400 Rûsî gelek gelek guftûgo hatine kirin di serdemê îdara Trump de û gelek hewl hatine dan da ku çareserek digel Tirkiye bihête dîtin da ku Tirkiye vê sîstemê bergiriyê bi kar neyîne yan jî ji bilayenê kêm ve. Hindek sîstemên dî wan jî mûşekên Rûsî bi kar nehîne û renge dubare guftûgo ser vana bête kirin da ku çareserek ji ser bête kirin li ser îdara Biden da ku eger hîç nebe çareserek Nezerî ji re bêtin û me dîtiye ku Erdogan digel Serok Putin axivtiye ku evê çendê nîşan dide S-400 beşek ji peywendiyên mezin ên navbera Tirkiye û Putin û Rûsyayê de. Bo em nizanîn ka dê çi ser çarenivîsê Vî sîstemê bergirî heye û ya din jî derbarê pirsa PKK ev e tişteke ku Amerîka heya niha ji me re û ji xelkê din re gotiye ku wan hewl daye û pêkol kirîne li ser astê wezareta derve da ku nîgeraniyên Tirkiyeyê derbarê PKK'ê verevîn jin yan jî kêm bikin nîgeraniya û lê Enqere divê ti hêşta nermiyê binwînît û nermiyê nîşan bide da ku Tirkiya hinek tiştan qebûl biketin û hebûna hindek hêzan wekû YPG li ser sinûr qebûl biketin. Lê kêşeke arîşe ew ye ku Ev tişte renge zû nehêne çareserkirin bi awayekê kirdarî lê em nizanîn ku ev milmilanê ya di navbera PKK û Tirkiya kadê heya çend berdewam bît lê ev arîşeye heya heta hetayê berdewam nabe û çareser Belê birêz tu bi xwe tu bi xwe ji nêzîk ve pêwendiyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê jî dişopînî. Gelo Pêwendiyên Tirkiyê ev destpêka niha li gel Yekîtiya Ewropa wê bandoreke erênî, pozîtîf, li ser pêwendiyên Tirkiye û Emerîka jî bike gelo? Belê, bêguman em her ji niha ve dibînîn bo Ewropiya bo çendî bi rastî bo Ewropiyan karek gelek baş bû ku Biden bûye serokê Amerîkayê bi taybetî jî li bo muamelekirdin digel wan rijêmên ku di asan nîne ji wan jî Tirkiya. Amerîka peywendiyên ciyawaz digel Tirkiye hene ligel wan ewên ku Ewropiya hen peywendiyên wan ciyawaz in lê em dibînin ku ciyawazî di navbera wan peywendiyan reng vedaye lê divêtin ku Amerîka û wicûda wê ya serbazî li Tirk li Sûriye û li Iraqê hîviyek dirist kiriye ku Tirkiye nekare zêdetir ejindaya xwe firawan biketin û berevpêş bibetin wekû ku li îdara serdemê îdara Trump kirî. Ew berhemê van peywendiya wesa diyar e ku Tirkiye ku bo Ewropa diyar niye ka Tirkiye li Sûriye çi divêtin û Ewropa divêtin ku Tirkiye niyazên xwe niyetên xwe aşkera biketin ka wê çi divêt li Sûriye her wesa hindek pirsên taybet bi penaberan ve hene ku renge Amerîka mameleyê digel biketin digel Tirkiye lê ew îdara niha li Washington heye divêtin digel Ewropa kar biketin li gel gelek wan pirsên ku peywendî bi Tirkiya ve heye da ku bihêne çareserkirin. Ez dixwazim ev pirsa min jî di derbarê siyaseta navxwe ya Tirkiyê de be. Hûn zanin Tirkiye bi taybetî Serokkomarê Tirkiyê behsa reforman dike, behsa çaksaziyên dadwerî, aborî û siyasî dike, behsa destûreke nû dike. Hûn çiqasî van hewlan cidî dibînin? Ez ê dubare bikim, belê. Ez ê dubare bikim, min got di siyaseta navxwe ya Tirkiyê de behsa reforman niha tê kirin, bi taybetî reformên dadwerî, aborî û siyasî û behsa destûreke nû jî tê kirin. Hûn van hewlan cidî dibînin? Hêvîdar im ez bi başî pirsa te geheş bim. Bi rastî hewlek heye lê gelek xelk li Enqere bawer bawer dikin ku ev tiştek cidî ye lê ew ê ku Enqere divê tin dubare bêxte ser rêka rast karbarên wê navxwe ye Yek ji wan jî cudakirina siyaseta derve li siyaseta navxwe. Wan nevê ev siyas her du siyaseta têk helbin em dibînin ku gelek berpirsên Tirkî berjewendiyeke wan a mezin di nav li gel ew pirsên niha yên navxweyên Tirkiyê de heye. Heya niha Enqere Hîç planeka baş nebûye serbarî wê çendê û hîç planeka baş nebûye bo çareserkirina wan kêşeyên hen û ku bêjîtin eger em bikarîn hindek pirsên derekî çareser bikin wek ku bo nimûne pirsa wicûda Tirkiye li Sûriya yan jî pirsa sîstemê bergirê 400 heya niha hîç planek ji van tiştan re nebûye bi rastî. Gelekî spas birêz Christian Brakel berpirsê Weqfa Heinrich Böll Li Tirkiyê ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû. Zor spas.